Di encama êrîşên ezmanî yên Siûdiyê û hevpeymanên wê de li dijî Hûsiyên Yemenê ji bilî kuştina çekdaran 11 kesên sivîl jî hatine kuştin. Ajansa Associated Press ragihand ku li gundekî biçûk yê ser bi Senayê ve li gora gotina rûniştvanên wî gundî 11 sivîlan di encama êrîşên ezmanî de jiyana xwe ji dest dane. Li gora vîdeoyekê piştî wê bombebaranê xelk bi hawara birîndarên xwe ve diçe. Rûniştvanên wî gundî radigihînin ku çar rokêt li gundê wan ketine û berdevkê hevpeymanên erebî jî dibêjin ku wan navendeke Hûsiyan li wê navçeyê bombebaran kirine, lê xelkê gund red dikin û dibêjin tu navendeke Hûsiyan li wê navçeyê nîne. Rûsya û Saziya Xaça Sora Navdewletî hişyariyê didin ku nabe xelkê sivîl bibe qurbanî û dixwazin di zûtirîn dem de alîkariyên mirovî bigihin wan navçeyan, lê Siûdiyê û hevpeymanên xwe li ser topbarankirina wan navçeyan berdewam in.